Pirsgirêka termên rehînên Îsraîlî gefê li agirbesta Xezeyê dixwe. Pirsgirêka radestkirina termên rehînên Îsraîlî li Xezeyê bûye gefek mezin li ser agirbesta di navbera Îsraîl û Hamasê de. Sky News roja Pêncşemê ragihand ku hikûmeta Îsraîlê gelek caran gefxwariye ku eger termên 13 rehînên Swê di demek diyarkirî de neyên radestkirin, dê êrişa Swê ya li dijî Xezeyê ji nû ve dest pê bike. Li gorî pisporan, piştgiriya hemû alî û hêzên Îsraîlî ji bo lezandina peymana Xezeyê, vegerandina termên hemû rehîneyan û niha malbatên rehîneyan û partiyên rastgirên di hikûmeta Îsraîlê de ku bang li hikûmetê dikin ku Hamasê ceza bike. Bêguman ev tê wateya ji nû ve destpêkirina şer. Di vê navberê de, Îsraîl û Komîteya Navneteweyî ya Xaça Sor Hamasê tawanbar dikin ku di radestkirina terman de ne cidî ye. Roja Sêşemê medyaya Îsraîlê dîmenên dronê veşand ku endamên Hamasê termek ku di kefenek spî de pêçayî vedişêrin û dûvre li ber nûnerên Xaça Sor radikin. Paşê Îsraîlê got ku Hamasê termê Overt Srafatî yê 27 salî ku demek kurt piştî birîndarbûna Swê di êrişa 7 Oktobra 2023an de mir, radestî wî kiriye. Termê Srafatî du sal berê bi rêya Xaça Sor radestî xizmên wî hatiye kirin. Wezîrê Parastinê yê Îsraîlê Yisrael Katz ji rojnamevanan re got: Di encama rêzê êrişên roja Sêşemê yên li ser Şerîda Xezeyê de, me bi dehan fermandarên leşkerî yên Hamasê kuştin. Katz got: Ji bilî kuştina van fermandarên Hamasê, me hejmareke mezin ji binesaziya leşkerî ya Hamasê wêran kir. Wî got tu endamekî rêveberiya Hamasê, ne yên bi cilên sivîl û ne jî yên ku di tunelan de veşartî ne, ji êrişên me nayê parastin. Katz got, ferman hatiye dayîn ku artêşa Îsraîlê bi tundî û bi hêza herî zêde bersivê bide her êrişekê li ser artêşa Îsraîlê an jî binpêkirina agirbestê ji aliyê her kesî ve.